Navên Filît. Ez havê pê hesiyam tu gelek çîrok, meselok û wekî stranek jî zanî. Tu karî ji kerema xwe re ka bibêj tu vana çawa hên bûyî? Walla Yanî vana stranê wî çîrokî tu çawa hên bû? Zemanê ku ez biçûk bûm, 10, 12 salî, 15 salî bûm, heta gihîştim 20 saliyê, nêzîka 20 saliyê. Ev ya camêrê bîna hazira mîsele ê berê, ê yaşliyê berê, xelqê berê. Yaşliyê berê mijûl dibûn, digotin min ji wan digirt. Ji qafayê xwe min ji wan digirt. Yanî van meselokê Van meselokê hanê, dengilnamê hanê, çîrokê hanê min ji wan digirt, zanî. Îja wela keko yanê li gora zanabûna xwe, li gora zanabûna xwe ez ê bibêjim, hingî çîma min dêşê birê min, Tişt nabe, tişt zanî nabe. çîma min dêşê qisûrê nenêrin, ji meat ew ê li meriv binêre, qise da xeberdanê da, zanî? A, îja kerem ke, tu Tu karî, tu karî ji me re çend heb çîrokê xwe navê wan bibêjî, yanî yek tu zanî tu navê wan bibêjî. Wellahî ez zanim bibêjim, Memo Zînê ez dibêm. Ha. Yek, ez çîroka Evdalê Zeynê zemanê ku Evdal feqîr bûye, gavan bûye, ez wî pê kevim heta bê koraniyayê hafiziya wî ez dibêjim. Wekî din, wekî Wekî din ez te re bêjim Şêxê Ereba, Mîrê Ereba ez zanim bêjim vana çîrokin ê berê ne, yanî cengilnamê berê ne vana ez bibêjim. Ê pe jî ez zanim hema nayên xiyala min. Halê hazir nayên xiyala min, pir in, bêxayet in. A, ev ya. Baş e, te got navê te? Navê min Filî. Te çend salî ye? Ez 72 sal yaşê min e. Ana ku sene bûye 2007yê ez daxilî 73 bûm, ez 72 Yanî te 73 ye. Ê de tu ji kerema xwe re ji me re di çîroka te got Şêxê Ereba. Şêxê Ereba. Tu ji kerema xwe re ji me re wiya bibêje. Belê, ez ê bibêjim ji we re goyê xwe bidinê kê zanî. Ez ê te tenê bêlim. Baş e, hela ser çav. Cemaet ez ê ji we re çîroka Şêxê Ereba û Mîrê Ereba ez ê bibêjim. Yalan hûn qise nekin, hûn ê goyê xwe binê serî wî û binî wî hûn ê cem fehm bikin ku çawa çêbiye çisa hatiye gotinê. Divê di zemanekî de du heba sê heba ba dewrêş ji hêla alî doho da hatin bi ber bi batê diçin. Ji xwe re digerin, baba dewrêş in, digerin yanê. Digerin, dibê pir û hindik çi çûn, dibê hatin sê heb jî ji vê hêlê derbasê hêla doho dibin. Dibê bi rê de gihîştin hev û dinê, hev û dinê merhebatî kirin, hev û dinê nas kirin ku gelo ecêba hûn ê tu hûn ji ku de tên, ku de diçin. Ê batê ji ê doho re gotin ku ji ê doho re gotin. Em baba dewrêş in, em ji xwe li mfîetê digerin, zarokê me tê digerin, zarokê me tê digerin. Hatine bi êla we darin got e. Ê batê gotin heyran tu hêla me de çî nangiranî li ba me çêbûye. Xelakî wisa çêye heye ku nayê gotin, Qerdeşim ez bimûne li ba kevin, neçim. Bêkeysî ye wê da. Got wella hîn heqlaq û tibîetê me, tibîetî ku li meriv e, meriv dike nake meriv ji bîr nake, îla gere meriv dewam ke. Ê got em ê em ê herin. Got em ê herin evana got dema da ku hûn ê herin şêxekî ereba, Mîrekî Ereba, Mîrekî Ereba heye di memleketê me de navê wî Mîr e, royê dilok deve şerjê dike, her bibin mêvanî wî ew ê mifîetkî paş baş bigihîje we. Dibê vana dan rê xatira cev xwestin. Ê batê çûn batê, ê doxo jî ber bi doxo hatin û pir û hindik çi hatin dibê çûn li Ketin topraxê Mîrê Ereba, ketin topraxê Mîrê Ereba, Mîrê Ereba go ya meriv zanî. Rastî camêrekî hatin, selam aleykum, aleykum selam go gelo. Mîrê Ereba dibî min ti îda heye kî ye got wele Mîrê Ereba heye di filan semtî da ye û pir zengîn e merivkî malayê xaneda ye royê di lok deve şercê dike her li wê derê got Xwedê mexsed kî bide we. Nisîbekê ye bide. Bê vana danê berê xwe dane wê derê çûn pirsîn pirsîn çûn mala mîr ehlan ser çava rûniştin rokî du do sê çar pênc dibê mîrê ereba royê du lok deve şertê dike van her du lokê hanê dibê gava ku milet serê rû dinê nan dixor zeman da Dibê mîrê ereba go gelo hûn ji min mêrtir, ji min merdtir, ji min camêrtir di dinyê da we kê diye? Go wellahî niya meriv me kê diye? Go merivê wî yanê di çewra wî da ji gotin na mîrê me, me kesê ji te zengîntir, merdtir nediye. Dibê van baba dewrêşa sekinî. Sêha Baba Dewrêşê sekinî dibê Mîr got gelî Baba Dewrêşa hûn xerîb in. Wela ez pir sixintiyê nadim me ya lan ez ka cahûr jî mijûlên we hûn digerin we bîna min mer dî ez royê dilok deve li çercê dikim. Got Mîrê min dev ji me berde. Tu ji me berde em weka aşiqan e deşt û zozan serhed barî em digerin em dikin nakin em çarekî nabînin. Ez zanî. Vê zikê hanê çi xwariye û çi nexwariye. Vê nefsa hanê zehmet e mîrê min. Dev ji me berde yanê dev ji wan qisa berde. Zanî got na gere û bibêje wellahî û digere gere û bibêje. Dibê yek jê parîkî zana bû, xweş xeber dida, qise dikir. Got mîrê min, got got mîrê min em gune ne, em feqîr in, sebiyê me hene, çirix çirçixê me hene, namûsê me hene. Wellahî em ji xwe re li nisîbekî digerin. Em hatine nisîbekî em bibin zarokê xwe re, ne ku em hatine ku em serê xwe winda bikin. Em nikare xeber din. Got na wellahî gere hûn xeber din bibêjin. Gotiye heleqe me neke em ê bêjin. Got na em heleqe nakin. Ê got mîrê min tu nekî em ê bibêjin. Got wellahî mîrê min li filan semtî de şêxê ereba heye di beriyê de ye. Şêxê ereba ew sêlok deve şercê dike ji xwe tu li berê netişkî. Got nabe, got belê. Mîr got ana ewa ye, got erê. Eger tu înan nakî here şora mêzeke bibîne were çê ew çax fehm bikî. Got tu li berê netişkî. Bêt xulama re got van baba dewrêşa bigirin temîz delal çadirkî ji wan re qurmîş qurmîş bikin royê sêdan êmekê wan bidin wan ez ê herim taqîba şêxê ereba bikim ka ca şêxê ereba merivkî çewa ye. Çi saye ku evan meriva wa dibêjin. Dibê baba dewrêşa girtin, kirin binê çadrekî qurmîç kirin, kirin binê çadrekî royê sêrdan nanê wan, misînê wan, ava wan, mêrka ji xwe destmêj girtin, li mêj girtin. Di zikê çadirê de re dibê mîrê ereba rabû xwe girê da li hespekî siwar bû û berê xwe da her ne tu naçî. Dibê çû pir û hindik çû kete kortê beriyê. Deştê dibê çû pirsî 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 konê şêxê ereba şêxê ereba salixdan dibê gotin filan semtiye dibê bi diyar ket ku hezar kon ê şêxê ereba heye hezar kon li wir seknandiye daniye mêrge çîmane buhare îla ya rebî nayê gotin dibê eviya çû Xulam hatine pêşiya wî, şêxê ereban got herine pêşiya vî zilamî, ev ya merivkî xweyanî ye, serê hespî wî bigirin, bila peya bibe û hespî bikişînin girê bidin, temîz dela ademaxilî pê bigrin bînin ba min ka ev ya çi kesek kî ye ne nesî ye. Dibê da rê çû. Vê xulama çû pêgirt anî. Binê kon, Selam aleykum, aleykum selam, Şêxê Ereba li berê qam kir, rabû bi xêr hatî, ser çava re hatî ya meriv, tu çawa yî, li hev pirsîn, tu çi keskî, ne neysî, got wellahî ez mîrê Ereba me. Min salixê telanî ez hatime mêvandariya te, got ehla, ser çava, ser sera, kerem ke bûrinit. Divê rûnişt. Divê wextê ku mîrê Ereba rûnişt, rokî di do sê. Rokî di do sê mîr. Dînemîş kir ku royê sê lok deve şercê dike, royê sêdan milet li mala wî nan dixwe. E, nan dixwe vê gel zeman gêr zeman sê roy wî çar roy wî qediya divê şevkî li odê ne her du bi tenê ne ê go mîrê min Te xêr e, tu ji ku da tê? Şêxê Ereba jê re got, Tu ji ku da tê, ku da diçî? Got, Wellahî min navê te sah kiriye, ez hatime deh Baba Dewrêş, min re sê Baba Dewrêşa gotiye ez hatime dîtina te, gotinê mêrka rast derketin. Got, Ne gotin çi? Got, Welleh got, min ji wan re got, ya min gelî meriva min nan daye, min royê dilok deve şekê dikir dûrimkî bi vî awayî, bi vî şeklî nanê min, got min nan daye, cemaet serê pir bûye, min gotiye ka we di dinyê de hûn digerin hûn bîna min merd, mêr, însan sifrê roya sê cara datînim, meriv hene tun hene, got wan her diya ji min re gotiye wele van her çiya gotiye wele tu ne tişkî li ber şêxê ereba dûriba şêxê ereba ev e royê sê lok deve şekê dike. Ji xwe merdiya wî, comerdiya wî, mala wî nayê gotin. Mîrê me tirberê ne tişkî. Got wela min wan girtiye, kiriye çadirê, girê daye. Min gotiye ez herim werim Xwedê zane eger ku derew be ez ê serê we cê kim. Zanî û wela ku rast be ez serê we cê nakim. Mîr darê ê gotahatî Îca ti a narî çawa bikî? Got wela ez ê her wan perû bikim. Got Xwedê ku te negot ez wan perû bikim. Min ê serê te ji wir jê kira. Tu ji wir nedigihîştî mala xwe. Lê derneyîse serê şebeqê tu rêwî tê rêya xwe rê. Eh. Dibê ev ya serê şebeqê rabû tu darek kirin viya derket nava obê de ob pir e hezar kon e. Dibê gava siwar kir xatira şêxê ereba xwest Û kişiya, dibê di nava obê da çû pir û hindik çi çû kete perê oba, kona. Çima konê qîza şêxê ereba li serê obê nîne, êlê nîne, ku li wê der bû. Dibê qîza şêxê ereba jî taştiyê hakimiye derketiye derva li nava orta derî da, dibê gava derket derva bala xwe dayikê ku. Ku zilamekî ji wê de hat siware dibê viya gava ku li qîza şêxê ereba nêr dibê tîra qîzikê li canî wî xist jor da ji hespê filitî hişî wî çû got terp û kete xwarê hinkî nebêjin îro miriye hinkî bê du roj berê miriye. E. Dibê milet baz da bû qerebalix firtûne şêx jî hate serê dibê wî hilanîn birin çû minê konê şêx A mavê serçavî wî kirin, li wê derê şî hate serî wî, got, Çi bû ji te, mîrê ereba? Got, Wellah li qisûrê nenêre, ez rica dikim, salê carkî xweyna min tewir e, eger av be ez pê re diçim, agir be dişewitim, çiya be, zinar be diçim xwarê dikevim, tu kes li wan dera tune be ez diçim. Xweyna min min tewirî baş bû ku li obê te bû, ez bayê hatim. Dibê li wê derê derew kir. Mîrê ereba li wê bi wî şeklî xwe xelas kir. Eh. Divê şiya te serî wî da rê. Xatira dîsa ji wan xwest derket hat. Hat obê xwe got Baba Dewrêşa bînin ba min divê çûn Baba Dewrêşê Dewrêşê ku girtiye çadirê derxistin anîn. Got gelî Baba Dewrêşa gotina we rast e. Mêrik ji min zêde ye yalaniz a ji we re Perekî kulî da wan, mesrefekî kulî ji wan re çê kir, da wan, got bin herin mala xwe, zarokê xwe xwe oxir be ji wan re, xwedê îşê we levîne, dibê Baba Dewrêş hatin, dibê mîrê mîrê ereba, dibê çima çavkîza şêxê ereba kiriye tîre wê li nava dilê mîrê ereba xistiye, dibê kedir kedirî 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 nexweş ket ket. Ket, dibê ji xulamê xwe re got, got doxtorekî min heye, êmeklî bîye, ez ana êmekî wî jî didimê kê, bişînim bê cebra bê ser min dûrima min çewa ye. Dibê şiyan di doxtorî wî hat, ya şilî merive extiyar e, wekî bîna min extiyar bîye, jê re got, got ya meriv got ha, got ya meriv ez nexweş im, nanê min çavê we kor ke. Îro çendê min e ez ketime, dimirim. Ca were êşa min, derdê min, çi heye, çi tune, tu çima li min napirsî? Zanî, ê got mîrê min, wela estiyê me ji bavê me ye, goştê me ji te ye. Zanî, el ana qeder cî, yalaniz min haya min ji te tune bû, dewayê te şiya derdû min ez hatime. Got ya dûrma bimînê dûrma min çawa ye tu doxtorekî? Got wela şêxê min êş li ba te tune. Tişkî nav dilê te de heye zêdetir tişkî tune. Got temam. Dibê yekî keçelê wî heye, keçel e, yekî gurî ye, ew jî nû doxtor e. Bûye doxtorê wî, ku viya teqawid bûye, îca keçel kiriye ciyê wî. Dibê şiyan keçel anî, keçik, keçel felaket e. Keçel re got keçel, got ha, got ez nexweş im, dimirim, derd kî ji min re? Got derdê te Xwedê ji te razî be, got derdê te çi ye, derdê te tişkî jî tune ye. Derdê te ya sawirkî ser dilê te çêbûye zanî. Tu çû ketî beriyê, tilberiyê mayî tevî zera te çavqîzê berîvan ya xistiye, tîra wan te xistiye wilo a eve zêrtir tişkî ser dilê te tune ye, tu ji ber wî ketî wî halî wilo nexweşîna te tune. Tu zanî. Ê go piştî ku keçik meçikê ereba ewa bûye ez dê çawa çêkim? Got mîrê min bira cemaet here dû temê mizûlê. Cemaetê ji bira rake derxe derva. Dibê ji binê kon miletê derxist ew keçel mal. Keçel got mîrê min got ha got mîrê min tu çûyî binê konê şêxê ereba tu gava rabûyî te çavqîza şêxê ereba kiriye tîra wê li nava dilê te xistiye tu dibê ji xêra îmana silamet rana fotrafê li bira biya Min hema li bejnayê binêrta min re bû emrê Xwedê bû. Li sîfetê binêrta fotxiraf a. Yalnız ku tu di malê xwe bibirî meriv hene karan fotxiraf ser re bînin. Got ka merivê wisa jêhatî hene? Got erê, got kî? Got ez. Got tu ji heq der tê? Got lê çawa, çawa ji heq der nayê? Got Xwedê zane ez karim herim bînim û a ewa heta êvarî fotxirafa wî ber çavê xwe lê binêrî. Got baş e, dayê kerem ke bêje. Got mîrê min şertê min û te ye. Got şertê te çi ye şertê xwe ce. Got şertê min ev e tu yê nîvê malê xwe bi şahid û îzbat tu yê li ser min tapû firaqet bikî. Gava min vî fortxirafî anî şertê min ev. Min fortxiraf da te tu yê vî malê hanê ser min nîvê vî malê te ye gelira te çi heye tu yê nîvî ser min tapû bikî ez ê ta fortxirafê te bim destê te. O ku tu nekî de wela Mîrê min tê bin ax bibî, ji derdê wê keçikê tê bin ax bî. Ê mîrato dil zehmet e, dil zor e, zanî. Loqmekî goşt e, tedawiya dil tune, zanî. Ancax meqsed ku here serî. Ew dibe tedawî ji însan re. Dibe mîrê ereba rabû çawa kir? Mîrê ereba rabû şahida anî, bi şahid û îzbat Soz dayikê û Godemîrê go Baba Dewrêj herre oxir beşta. Dibê hinkî pere mere da Baba Dewrêj, Baba Dewrêj wî da nala şeytan da keçel, keçel tê ra go mîrê min go ha go binê. Heta 40 royî çavê te ne rêya min be, ji çilî û berjor çavê te rêya min be. Ez ancax werim. Ê got baş. Dibê keçel çû pîrka diyayî hebû xatira jê xwest pê helal kir got law ez ê ji destê te çawa bikim, ez ê di nava vê mitêlê de va ciya de bimirim, kurm keve canê min, hey mala te çine nebû tu nasekî, tu xwe dileyîzî wisa meke, rokî yek devkî texe kurê min, tu bê serî û bê bara te diçî, ji xwe re bitevize, tu çima nasekinî? Got dayê Xwedê mezin e, Xwedê çawa kiribe weka Xwedê ye, weka meriv nîne. Dibê mîrê ereba rabû çi kir? Soz day ke keçel xatira jê xwest, berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê hayî deh berî li ku ye. Çû çû beriyê. Çû beriyê li beriyê çawa kir? Çû xwe gande konê şêxê ereba, kete nava mala şêxê ereba, royê sêlok deve şercê dike, bolixiye, çima keçel xwe ji bîra neke. Keçel xwe ji bîra kir, Ê bira, dibê keçel pir jê hatiye, dibê qûlekî şêxê ereba bi pera kiriye, yekî ereb e, yekî pir bejna wî du metre boyî wî belkî zêdetir e, yekî girî zexm e, lêvayî wek nayê gotin me salix bide, însan lê dinêre dibizde, zanî. Dibê keçel. Ji şêxê ereba re got, got şêxê min, got got şêxê min dilê me tiştî ta bêjin, hema ez bi ez neheqî dikim yalan ez ê te re bêjim. Got kerem ke bibêje şêxê min. Got bibê, dibê keçelê min te rabû çi kir? Keçel got mîrê min, wî got şêxê min, got ha, got şêxê min, ez bim tê rabî wî erebî aza bikî bira here. Ev ya hêzpaşê bibe bela serê te. Binê got ez ta dibêjim. A, got wellahî keçel, min gotiya qey tê tişkî din bêjî. Ev ya ere qûlê min e, evdê min e, min wî kiriye, li nava mala min de ye, nizam çiqas sal qediyaye. Ew ê çi bike ji min? Zirara wî nagihîje min. Min got qey tê tişkî xweş bêjî. Zanî. Ê gotim kêfa xwe, way min ji ta gotim kêfa xwe. Belê. Dibê ereb rabû, ereb di nava malayî de vî erebê qirrase, ê însan lê dilêr dibizde. Dibê gel zeman, gêt zeman derbas bû, keçel lê nê ro bi ro royê xwe jimart malikê tu xerabî. 39 royê keçel li mala şêxê ereba qediya. Ne çû keçikê dî û ne vî îşî qeda. Wax gol min û serê min. Wellahîn ez ê îşe verim. Zanî. Ez ê îşe verim, ez ê bibêjim tu ka ez çawa dikim. Dibê şev ker bû. O bi raza dibê keçe rabû ji mala şêxê ereba derket, mala qîza şêxê ereba li perê obê ye, dibê çû pişt konî wî xencerkî bi keçe re ye, malikê tu xerabî ne tê gotin ne tê salixdan. Yanê tu bavê jî liba garis ji erdê hilne tu qenaet bikî. Dibê çû pişt çadirê nermika kêrê da çadirê qedaş ewa vekir û xilbinî xist derbas bû kol mezin e bala xwedayê qîza şêxê ereba di oda xwe da îlahî ya rebî hefka wisin e ne tê gotin ne tê salixdan dibê goca bises xene parîkî lê binêrim ez ê hê herim dibê di nêrtina keçel da dibê bala xwedayê derê Derê çadirê yekê destê xwe lê xist û derî vekir. Dibê gava ku derî vekir, nihêrt ku erebê reş e. Erebê reş e kete hundir, dibê keçik ji cî bilind bû, wisa bi yanê hêjankî ku bilind bû, got ereb, ereb got ha, got ereb îşê te li vir e, çevê şevê tatî viranê. Dibê ereb pê re derê çadirê girt, got wela ez îşev hatime yanê bi hizûra camêrê bîne hezar terkê edeb tê, ez hatime gere tu xwe bi dest min re berdî, tu xwe bi dest min re bernedî tu xelas nabî ji destê min. Keçel wan nêre. Keçel sibara di hundirê çadirê de ye li wan dinêre. Keçel got wax li min, ez mêze kim ez çawa çêdibe. Dibê keçik gava ku Rabîya piya ha, keçik rabîya piya, dibê gava ku sa go, dibê keçik ku bixîre, dibê viya ma destê xwe wan li devê keçikê xist zirt kir û pê girt û ê danî erdê. Danî erdê, dibê cehra cehra keçikê di nav lefê wî de, dibê keçela ma xencerayê destî de, dibê ma xencerê kaş kir û spara gîştê kir. Gîşte ereb. Gîşte erebe ma bi destê xwe va li binê çenayê xist û bi qirika bi vira bi bestika ewê wî girt û jêr da wî ewa bilind kir û xencerê da ser zikê wî. Dibê gava ku da ser zikê wî, dibê bû qulta qulta wî, qarîna wî, dibê sewt jê biriya pizdav jê natêkê. Pizdav natêkê, dibê keçel gava ku wisa kir ev ya pizdav ket. Dibê keçikî ji xwarê bilind bû rabû piya bala xwe da law keçel jî wiha dibê. Eh dibê keçel ser keçikê vegeriya got tu dibê çi? Ez lêxim lê nexim bikujim nekujim. Lê got hê tu sekinî. Tu çima nakujî? Dibê kêrê got heml zikî xist. Dibê vê xencera bi ecêb lê xist, dibê serê xencerê ku di pişta wî de bavê derve tu qenaet bikî. Dibê gava kaş kir û hema xwînê weka bilbilîkan bi şîn fazletir dibê jê avêt. Û cor da birbirî ket xwarê vî telê bi ecêb çîmê xwe li hev da û xweyn û xurar û filan û cî da can da. Cî da can da dibê Qîza şêxê ereban ser ser keçel vegeriya got keçel got ha ê got keçel îşê te li vira çiye ta çi vira. Dibê keçel serê vegeriya got qîza şêx em vira bikin ya em rast mijûlin. Ez derewa xeber dim ya bi rastî xeber dim. Keçel ji qîza şêx re got. Vê qîza şêx serê vegeriya got welleh keçel rast şûrê Xwedê ne, rast şûrê Xwedê ye, derew dişmînê Xwedê ye. Rast, rast, rast xweş e. Ê got welleh ku bi rastî be ez ê te hedîsa xwe rast bêjim. Got bêje. Got welleh hal û mesela min û mîrê ereba û ji bo xatirê fotxirafê te min carkî îzah kiriye, Gelî cimaetê min îzah kiriye, wesah kiriye, di car bikim nexweş tê. Zanî? A ez bûy fortxirafê te hatime xwestiye ji min, min malî wî bi şahid û îzbat li xwe kiriye nîvî. Ji bûy xatirê fortxirafê te hatime. Wela ez hatime binê çadirê ka ez ê vatama kuştin. Bibima, nemama, zanî ew ê çêbibiya çênebiya, a wela vî erebî hat, a mesele hedîse ev ji bûy viya hatime û wela va vê olayiyê ji destê me derket, min van qayda van şekla, rastiya min ev e, ez biya ta bêjim. Dibê qîza şêxê ereba li serê vegeriya got keçel, got ha, got ji xêra îmana paşayê mezin re, ji xêra Xwedê re. Te bigota qîza şêxê ereba zat me te dibim ji ji mîrê ereba re te behsa fotxirafê min nekira. Feqet fotxiraf tişkî pîs e. Yanî navê wî pîs e. A yala ji bo xatirê ku te namûsa min mihafize kir, evî erebê hanê namûsan paymal nekir, evî erebê hanê min te min ji nava lepî derxist, te bavê min û birayê min û eqrebayê min û şerefa min te qazanc kir, Te min da mihafizekirinê yalaniz ez ê vî sozî bi te ra bidim, sozê mêra ez ê vî sozî bi te ra bidim tê heftekî li min sebir bikî te got ê ez ê fotxirafê xwe bişînim bidim te zanî o bidim te ne te min dî ne min te dî ji devê te jî derneyê gere got bira min. Soz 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 eh. Divê wisa qirar da jinkê. Qirar da. Ê go îja viya wê çawa be, go viya qolay ye, qîza şêxê ereba go. Go em ê çawa bikin? Go zîndankî bavê min heye qîza şêx go. Go zîndankî bavê me di nava ovê de zîndan pir kûr e. Go em ê wî bibin herin, ez ê wî bidime milê te, ez ê te re ardim bikim, em ê wî bibin her bavê zîndanê û em ê bên van dera bişon, te ardima me bikê, min xweyî meyna van dera bişon paqij bikin. Zanî. Û tu yê herî êdî tu fotxira ji min zanibe heftekî bi şûda. Ez ê fotxira bidim te tu yê bibî herî ne te min dî ne min te dî. Divê baş e, bira be. Ê, divê lawik ku wisa can daye vê ereb, divê rabû pê girtin, temîz dela adem aqilî. Divê keçel kete binê telê wî telê ecêb, divê destê xwe avête piyê wî milê wî û da pişta xwe, divê keçikê spara pê girt, weka betil kiye. Lingî bi erdê re kişiya di nava ova de hal vir hal wir hal vir tariye zulumat e, hîç tune. De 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 êpe kaş kirin birin çûn, dibê keçikê ku ereb da bisekine li vira wî keçel da a li vira bise. Dibê sekinî dibê qederkî keçik pêşiya keçel da çû got bi hîsabê min zîndan nêz e, texmîna zîndanê nêzbûnê dikim. Dibê çû got wela hîn hê maye. Dibê hat dîsa pê girt got hedê bikişe. Dibê bikişe nebî çûne nêzî zîndanê. Dibê çawa viya gavkî du gav avêt sê gav avêt û çima rast orta zîndanê de lingî wî çû xwarê tevî keçel wî keçel û tevî ereb herdu gurr kete zikê vê zîndanê. Ê bira zîndan nizam çiqa çend sanmetre kûr e. Berda binê zîndanê li gumîncê çû ket xwarê. Dibê keçik ji xwe re got wax li min li serê min. Min çi bêkeysîkî bi vî merivî re kir. Levî zîndan nêz bûye. Vî merivê hanê namûsa min mihafize kir, vî merivê hanê bû qatilê vî merivî ji bûyî min. Min rabû vî merivî da milî wî hilanî me bir û çû û mêrik ket zîndanê tevî ke ereba ew ê keçel bêje vêya çi bêkeysîkî bi min ra kir dê me wê min xapand. Min kire zîndanê. Dibê xwar kir, serê xwe va bi zîndanê re xwar kir, gazî kir got keçel! Dibê keçel nûzî cê al xwarê got tey tu tuney got wela ez heme. Got de sebir bike, dibê vêya baz da êndê bi kona ket, bi şirîta ket eger çi dibê top kir bi heva girê da û anî avête zîndanê got bavêje nava xwe, Asê bike û pêgire ez ê te kaş kim te derxim. Dibê keçela bê te nava xwe asê kir girê da di binê zîndanê de ye. Û bi benê bi şirîtê girt keçikî jî ê zamaniya da jî di zemana da jî bîşmê devê zîndanê de kevz girtine pirî ku ma bîşmê mezin in. Dibê keçikê her du lingê xwe da kevir û ya kaş kir. Kaş kir wî jî lingê xwe da bedena zîndanê û destê xwe vitiye şirîtê û bere bere kaş be û tê û tê û tê û tê de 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 dibê nêzîka bi pozê zîndanê ketê bi diyar neketiye. Dibê keçel çima destê xwe navête kevirê zîndanê ciyê ku lingê keçikê kevir e. Dibê gava keçikê kaş kir û viya xwe berjor da çima kevir ne Tesî bû. Divê kevir sist bû, divê vî bîşmê bi ecêb û keçel tevî keçikê guh ketin binê zîndanê gelî biraya. Ketin binê zîndanê û ketin ser serê ew û ketin. Li ereb ketin. La îlahe îllallah Mihemed ya Resulullah. Divê keçel ku hurme. Ev çi bû hat serê me? Ev çawa çêbû? Qeyd qedera me de ava çêbû. Go bira, go ya merêv goa. Go ya mervediya pêşiya me bû. Tu zen nekî ez bi te re xayîn geriyam. Wellahî ez xayîn negeriyame. Got naxêr. Ez nabêjim tu xayîn geriyayî. Welle, bîle, tele yanî bi van şekl û van qaydê hanê yanî ez zanim tu bi min re xayîn negeriyayî. Ê gelê biraya şeve haya kesê jê tune. Haya tu însankî jê tune tev razaye. Oh razaye hezar kon e. Razaye Dibê şebeq li umetê da, li miletê da, li wana jî da, wana zîndanê da, nihaya van bayê felekê tune. Dibê ro hata taştiyê hakimî bejinkî, bejinkî, dibejin ro kişiya diya keçikê go go îro çend ez ez ber qîza xwe neçûme ez herim ca gelo keçika min çawa ye. Jina şêxê ereba go zanî dibê diya keçikê da rê nava ova da çû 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 malikê tixerabî Ku derê konê wê vekiriye û bi carkî xweyn û xirar e, dibê cehrîkî ketê ne qîze ye û ne herê û ne belê û cehrî ketê kire zarînî gelî biraya, dibê hewarekî daxist, dibê vî hezar konê hanê însan çiqa bû dibê lûr top bû. Dibê şêxê ereba hat derket got gelî obê min got ha. Got gelî obê min gidî ji bo pêxembere hezar kom bû ev qe kesê nedî îşev. Qîza min ewa kir qîza min kûç ser xûn û xura li vira hanê ji bûna Xwedê ev çi çêbû. Dibê hêkî zana tê de hebûn hêkî aqilî. Aqilî ê zana got heyra ka em tişkî çêkin got çi çêkin şêx ra got. Got em bînin miletê xwe bişmêrin. Saymîş bikin ka kî ye kî tune. Ev. Dibê obê jimartin Ereb qûlê reş. Yanê dibê Ereb nexonê yek û keçel jî nexonê ku bû di do û qîza şêxê Ereba jî nexonê ne. Bû sê. Vî her sê nexonên. Wekî dinê tev temam e. Wax gidî limê. Dibê Şêx Serwa vegeriya gonanê min çavê we kor bike. Min royê sê lok dever tercih dikir. Malik mîrat min qet kesê nedî ku wî sosertî anî serê qîza min wan meriva. Ji bûna Xwedê ye. E. Dibê pirî ku aciz bûn obê kire qêrînî got rabin. Hûn ê obê ji bira hilin em ê herin ew qirkî din. Yaylekî din, cîkî din, cîkî xerîb ke nizanbe ku ez kî me çi kes im. Kumar qayde hatiye serê me. Dibê rabû oba obê hilanî lingo bi qurbana serê haydê babam li ku ye. Dibê pir û hindik çi çûn weka çiyayê Erxenê ku meriv biqelibe alî ew ê. Navî çi ye lo seriya wî? Pîra Maden, maden. A madenê. A çiyayê madenê. Dibê qelibî alî çiyayê madenê kekê Ahmed. Dibê hê bi diyar neketine, dibê di heb pîça dûrî huzûra hazir gelî cemaet, dibê di heba hevdî bi rê da. Hev û dinê dîn tayîn kirin, hev û dinê dîtin got were em ob ku qelibîn em ê li ba kevin. Em ê li ba kevin her ciyê oba, xişir, zîv, zêr ji ecela ma em ê ji xwe top bikin bînin. Em ê dîsa em siwar em ê bê bigihîjin wan, em kêra siwar em ê bê bigihîjin wan. Divê her diya çima wisa nekin. Bala xwe her diya wisa kir. Ob qelibîn ew gêrî li ba ketin. Siwar in, bi xar ajotin çûn nava oba terq û peya bûn. Sekê hespê xwe kutan û şirîtê wan avêtinekê girê dan, dibê van her diya cihê oba geriya. Li xişir û li zîv û li zêr û yanê tiştê qalanê ku ji ecela maye ew ê top bikin ji xwe re bînin. Dibê çima hinkî ber bi zîndanê neçûn. Hinkî ber bi zîndanê çûn ku nêt qerebalixkî pistepiskî tê yanê deng tê. Di vê vana çûn rastî zîndanê hat malkêt xerabî bala xwe danê keçel û ereb û qîza şêxê ereban di zîndanê dan. Di vê hema çûn hespê xwe vekirin, şirîtê hespê xwe anîn, eger şirîtê zêde jî bo wana bû avêtin serê û berdan binê zîndanê. Got were em we derxin. Di vê ereb got, keçikê got, got. Got keçel, got ha bavê nava min got tu ewilê biçe diyarê. O, keçel jê re got, got hirme qe ez pir bênamûs im, ez te li ba bîbî bênamûsî dêlim. Ê got kuro rih jê re nemaye bûye kevir ji erd maye êdî rih jê re tune, tu here diyarî. Ez bi wanê diyarî neemînim. Her cihê diyar ez bi wan neemînim. Here tu here bikişe here diyarî. Dibê kir nekir zanî. Got wellahîn ez ê bav nava te tiyer. Dibê ma keçel şirîtê avête nava keçikê girêda û şirîtê hejan got kaş kin. Dibê vêya bi şirîtê girt û lingê xwe da bedenê û wellayê bi diyar xistin. Bi diyar xistin. Dibê van her diyê diyarî van her du pîça. Yek ji yekê re got, got binê qîza şêxê ereba ji ma ye ha tu paşiyê xwe bilexînî tu ji destê min a bitî. Ê dinê got law ez golkê bavê te me qey. Walla bîle tala ji min re ne ji te re ye. Dibê gotinê wan dest ve neçû terp û rep li hev xistin. Li hev xistin di ser zîndanê hev û dinê birin çû kirin rasta jêrî. Yanî berjê birin. Weka 15 20 metre zêde berjê birin li hev dixin. Semena qîza ereba, şêxê ereba. Keçik nêt malkê dixwe re Ew hane ji bo min hêt dixin. Keçel binê zîndanê de man. Vê hema bi carkê wê xwe vekir, nava vekir berda xorê û xwe da kevirkî din devê zîndanê û ola pê girt te dere de roye. Ola keçel diyarî xist, keçel diyarî xist, keçel nava xwe vekir. Got wana çima lev dixin? Got wala semeda min lev dixin. Semeda çi? Got wala semeda min lev nêdixin. Dibê ew dibê ji ma ye, ew dibê qîza şêxê ereba ji ma ye. Got wala lev xistine hev bi nevê rasta jêrî got wa hê jî lev dixin. Weka dehb kewnê ji semeda me'riyê lev dixin. A meha gulanê. Ê bira Dibê keçel got heqê vana çi ye qîza şêxê ereba got welle her du jî bênamûs in heqê wan ew e tu gere bikujî. Tê bikujî dibê ev ya çi ye. Xencera kaş kir çi kir dibê marê çavekî zikê wan xist. Ji xwe pirî ku lev xistibûn hevda betilî bûn. Dibê her diya jî kuştin bi çîqê her diya jî girtin anî avêtin zîndanê. Û wela şirîta elanîn û Çûn hespê xwe girtin û herekî li hespkî siwar bû li got qurbana seriya û berê qîza şêxê ereba keçel berê wê da anî obê mîrê ereba. Anî oba anî mala diya xwe li xwe kir şev anî mala dê dê jê ra got law berxê min ev çi bû ev çi qeyde ye got dayê tu dengê xwe meke derê me bira dayma girtî me kes nê veya nebîne veya qîza şêxê ereba ye dûrma ye ev e merivka mezin e Li royê sêcar tu misînê wê tije av ke bira ji xwe li mêj ke nanê bidê kê ka Xwedê çawa kiriye dayê. Neyse. Dibê bi van qeyda û şekila kir. Çûba mîrê ereba, mîrê ereba seh kir ku keçel hatiye got keçel ka? Zanî. Ê fotxiraf jî me tişkî tê dayî. Fotxiraf jî gizilî kişanda. Anî balkonê mîrê ereba bi gizilî çû qemereçîkî eger fotxirafçîkî anî fotxirafê keçikê kişand û kire paşla xwe û pê raye. Dibê mîr gazî kirêkê got, Ka keçel sozê min û te bextê min te? Got, Welle sozê te temam e ê min temam e. Eger tu înan nakî a ji te re. Da qarşî çavî dibê bînayî derket, ji nava ciya rabû li qû rûnişt, zanî. Dibê nîvê malê xwe li serê tapû kir û fotxiraf jê stend nîvê malê xwe tapû kir. Ev ya rabû çawa kir? Keçik li hundir daye nabe, ew ê çawa çêbike? Rabû qatkî cilê mêra lê kir, wê derxiste derve bi xwe re gerand, wisa jî nebû, nê nabe, got ez çawa bikim? Xelkê got, got keçel ev kî ye? Got wela pismamê min in. Memleketê xerîb a wextê ez feqîr bûm nizanbûn ku ez ku me. Îca çax kirine hatine ba min pismamê min ew hatiye ba min hatiye dîtina min. Yanî ji qîza şêxê ereba re dilê mêra li xwe kiriye. Divê keçel a nedî çû ba mîrê ereba got mîrê min got got nayê Ez tiştî ji te re bêjim ka tu dibê çi? Got kerem ke. Got ana malê ku te daye min ez wî malî bifiroşim bidim te. Tu qebûl nakî? Got wela ez qebûl dikim. Ê got ez ê bidim te dişa dewrî ser te bikim sozê Xwedê ji te re heyran belkî ez wî memleketî diçim. E. Got ser çava bira be. Dibê mal dew kirêkê dewr kirêkê. Qela te serê bi perekî kulî perê xwe girt kir berîka xwe e. Qîza şêxê ereba got dayê got ti li ciyê xwe be. Ti darekê diya xwe zewadê diya xwe her kulî eşiyê diya xwe ji salkî ra qedan da ber serê wê û qîza şêxê ereba lanî got yê min ku da bibî em herin ku got keçe got wela em herin Bexdayê topraxê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî Em ê herin tekiya Şêx Abdulqadir, merivkî mezin e. Em ê herin li wê der li wê tekiyayê tobe bikin, rucuh bibin, poşman bibin. Em ê li wê der dînê xwe nas bikin, li mêjû taetê xwe em zanibin ku em çi ne, çi kes in, îslam bên gotinê, em ê herin ewil. Ê got tu zan. Dibê çûn wê derê, li wê de eger meyekî di do, sê, şeş me qediyan li wê derê ji xwe re tobe kirin, rucuh bûn, poşman bûn, e. Dibê viya nêrt nebû. Go hurmet şikî ta bêjim, go bibêje. Go Xwedê zane, me dînê xwe nas kir, me li mêj û taetê xwe jî me sererast kir ku em ji îslamê ji umetî Mihemed in. Zanî, yalaniz îja dilê me ez tişkî ta bêjim ka tu dibêjî. Go kerem ke. Go wele dilê min ew e ez ê herim Di qat cilê Baba Dewrêşa bînim, di heb elbane bînim, elbane, û di heb têr bînim, te goyê, a, û em ê heşa kerkî ji xwe ra bistînin, zanî, em ê elbanê xwe herekî bikin aliyê têrê û bidin ser pişta kerê ku em rehet em bikarin lê siwarin û ez û te em ê ji Bexdayê derên, îja em ê li konê bavê te li bavê te bigerin. Heta ku em wî nebînin em dev jê bernadin. Em ê her ê ku baş. Dibê viya çawa kir? Ahmedê bira dibê viya da rê. Çû qatkî cilê Baba Dewrêşa ji xwe ra stend yekê ji viya ra stend anî ciyê ku tê de lê kir xwe girê dan elbanê xwe kirin têrê xwe cotkê elbanê xwe têrê xwe avêtin ser pişta kerê heşa dûrî huzûra adir dibê haydê baba çol û çolistan berrî û berristan payîz çû ma zivistan Çaroxê nû qetiyan ê kem hê vezeliyan hê serê herdiya keta xax û paxê gira gelî biraya. Haydê kortê beriyê li ku ye ew ê îja bigerin li dinyê bigerin ew ê li bavê keçikê bigerin. Ê bira dibê geriya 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 geriyan bi diyarê qotekî bilind ketin beriyê hîse. Dibê bi diyar ketin bala xudanê obekî di beskî da daniye ku nayê gotin. Dibê çawa keçik bi diyar ket, dibê konê bavê xwe di nava wê obê de rast. Got bi Quran ya konê bavê min. Got çawa? Got erê. Got ez baş nas dikim, got ê bavê min e. Ê got baş e mala Xwedê ava be. Lo me qefat bas e. E. Dibê her ya darê xwe kişandin oba dibê mîrê şêxê ereba lê nêr dehe baba dewrê jêr dihatin. Go gelî xulama go ha. Go gelî xulama. Bawer kî ji Xwedê van her du baba dewrêşa Em vê heftê wan bernadin. Herin pêşiya wan. Heşa kera wan bin gilê bidin. Barê wan çi be barê wan bînin vira û wan ji min re bînin binê çadirê, binê konê mezin. Ka vana ji ku de tên ku de çin, çi kes in çi însan in. Zanî. Qene hêç wan mesen cavî sê çar rojî jî bira sebra me bi wan bê ka xwedê çawa kir. E. Divê anîn selam aleykim aleykim selam merheba merheba merhema ê keçik bav nas dike bira nas dike dê nas dike hema ew wan nas nakin tebedil in çimkî cinê baba dewrê şal xwe kirine her diya jî ê dibê bû êvar şîvê anîn dibê ji xwe re rûniştin şîva xwarin li binê kon sekinîn dibê cimaeta wan tije bû o giş hat. Hat. Dibê Şêxê Ereba go weke Ahmedê bira ku miraqiliyê van ê kemnê berê ye, xelqê berê. Yanê miraqiliya ku ji wan re dixwaze cengilname dixwaze ku bê gotin ew jî çê bike, temîz bike camêrê bîne hezar ji xwe tîne mîşkin. Yanê şeva xwe pê derbas kin ku dinya ewa bîye ewa hatiye ewa çi ye zanî. Divê Şêxê Emer Şêxê Ereba Kekê Ahmed go go gelî ji miletê xwe re go go îro sira kê ye ji me re mijûlê qise bike şeva xwe derbas kin. Gotin wela sira filan merivî ye. Divê ew meriv go go şêxê min temam sira min e ser çava Yalnız dilê me ez tişkî bêjim wela ez hey parîkî îleriye zêde ez dibêjim yala ez ê bêjim û bêje go de kerem ke bêje ka tê çi bêjî ew jamêr ha dibê gava ku go go heyra wela mêvanê me herdu baba dewrêş in deşt û zozan berrî û şaristan li hev dixin ana cengilnamê baş li ba wan hene ka bira îşev ew ji me re mijûlê heyra qey çi dibe hema bira îşev gîska xwe bidin qey çi be. E. Dibê em ê îca bibêjin ji Baba Dewrêşa Keçel yanê. Baba Dewrêşê mezin got, got gelî cimaetê qey memleketê we ê ku bê cengilnamekî bê wî ew ê bêje qey nan bi xwe hûn heqê nanê xwe jê distînin. Hûn bê bira gîska xwe bide. Got na, avê got te yaniş fehm kir, yanê tu yê ji me re qise bikî, xeber dî mijûl bî şeva me derbas be ev e. Dibê gava ku sa got, îcar Baba Dewrîşê piçûk got, yanê qîza Şêxê Ereba. Got Şêxê min got ha got misade bike zinkî xeber dim, got kerem ke. Got wellahî evî hevalê min, evî hevalê min. Cengilnamê wisa zane ê rast ne tê gotin ne tê salixdan. Zanî ya bi şekilê ku însan sekan be goyê xwe bidê kê ku jê fehm bike ji qisî wî fehm bike. A wê wextê go hûn ê binê re lê çiqa xweş dibêje go bira ew bêje. Go baş e. Bira bibêje bira ji we re cengilnamekî bêje. Dibê ev ya serê hedîsê min ji we re gotiye gelî biraya. Carkî min qise kiriye gotiye serê hedî ku Baba Dewrêşê alî şerq hatin çûn ber bi xirbe, ê xirbe jî hatin gîştin hev bi rê da. Zanî ê vî alî le pirsî werhasil vir da çûn, ê dijî wê da çûn, ê wê da çûn mîrê ereba nîşanî wan da çûn ba mala mîr. Dibê çûn wê derê li wê der Hedîse micarkî anatmîş ke ciya dicar bikim hinkî nexweş dibe. Yana era sira da ez ê hinkî bêjim. E. Divê vana çûne wê derê mîrê ereba dilok deve şercê dikir. Ketin ewê ol memleketê biyalî jî tevî ciyê ku jê çûne ew jî xela bîye, nangiranî bîye. Divê hinkî li wê mal. E. Îca ku mesela mîrê ereba û got ji min mêrtir, ji min mertir, ji min camêrtir e tune. Baba Dewrêş got hene. Ku li Baba Dewrêş vegeriya got bibê, got hene. Got kî ye? Got şêxê ereba ye. Bo şêxê ereba ye. Zanî. Aha. Ev ya dibê ha di oda şêx da dibêje îcar. Oda şêx da dibê, dibê şêxê ereba ye, zingîn serê şêx çû. Ecêba got, şêx got, got ev qe însan cengilname û mesela digotine, kuro ev ya hedîsa qîza min nîn be, ecêba ve ev ya niye, şêxê ereba ez, mîrê ereba li wir, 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 ewa, ewa, dibêje, kuro ji min re weka benzer tê. Ev ya eh. Got bibê, bibê, tu bi serçava re hatî. Ji wê heta vira telingê xwe dananî erdê, baba dewrêj te danî ser çavên min. Da bibêje, çiqa xweş e. Welleh li ba min helawa Entabê jî nefsine. Ew qa xweş e ha. Zanî. Dibe cimaet seknandiye lê dinêre. Ê tebî birê keçikê li wê babê eqrebayê wê ne mîşele tebî konê bavê wê ye li wê dere. Tebî kêva keçikê jî tê. Yan hene sebedil in. Cilê mêra li wan e, baba dewrîşa li wan in, bi wî şekilî ne. Dibe mîrê ereba hat. Ku van baba dewrêşa got got belê ji te mêrtir û ji te şêxî ereba li filan derê ye. Dibe mîrê ereba her diya girt kir binê çadirê. Oo dibe baba dewrêşa got mîrê min ji te re negotiye mala me xera kir zarokê me tola xwe lê bêlî. Me negot ewa bike me got. A got azadekê heta neçim taqîb nekim hûn ê binê çadirê de bin. Belkî gur be. He. Derew be yan. Dibê wan da wê derê nan manê wan eşyayê wan tev temîn kir û rabû mîrê ereba siwar bû berê xwe da çû konê şêxê ereba. Got şêxê min li min mêze ke û bala xwe bidê ke car heye cengilname bi derew jî tê gotinê. Bi rengî li ortê de hene ha. Keve ortê ha. Keve ortê de min jî camêra hîn kiriye zanî. Ne min ji ewê xwe derxistiye, camêra gotiye min jî ji qafayê xwe hîn kiriye. Tu ze nekî ku tu bibêjî mîsele ev yanê ka van derewê kurd ke ka çawa çêdibe zanî. Got mîrê min mîrê ereba gîşe binê konê şêxê ereba selam aleykum aleykum selam tebî mîr jî xuyanî ye dibê hurmetê danê kê xam kir şêx merheba merheba bi xêr hatî ser çavar hatî wî ra got rûniştin rokî di do sê çar pênc mîr lê nêt Ku royê sê lok deve şertê dike şêxê ereba. Ku ji mîr zêdetir e, pir ji mîr zêdetir e. Divê şevkî mîrê ereba, şêxê ereba ji mîrê ereba re got ku mîrê ereba got, got îşê te, şuxulê te, tu hatî, derdkî te, tu ewqasî ji wî memleketî hatî, xêr be got wellahî şêxê min hal û mesela min û baba Dewrêşa biya weye wan girtiye kiriye binê çadirê. Ê. Salixê te dane min wan girtiye kiriye binê çadirê gotine ji min re gotine ji te pir merdên çêtir hene pir merd hene tu li ber wan netişkî. Got min gotiye kî ye got gotiye şêxê ereba li filan semtî ye royê sê lok deme şerjê dike. Ez bay hatime mala te rast e. Ez ê herim a ê got yarî wan çawa bikî? Şêx jê re got. Got yarê wan çav kir, got wela şêxê me ez ê wan pere bikim. Got bi Xwedê kim ku te vê kilîmê negota min ê li ber serê te cê kirim. Te xeta kiriye bara. Ji erdê heta asîmana dest bi ser dest re heye. Pêşiyê desta ne yek in. E. Got wela ez ê wan pere bikim. Ê got min jî tu piştî tu herî wan pere bikî berdî serê sibê tê ji xwe rêya xwe. Dibê gava viya serê sibê rabû taştê mastê danê, xata ji wan xwest, şêxê ereba xwest, mîrê ereba siwar bû bi nava obê re çû gelî cimaetê çima çavê mîr bi qîza şêxê ereba neket perê obê de, ew jî li nav derî de derketiye dertê derva, ro kişiya yenkî. Di xweşikbûna qîza şêxê ereba nayê gotin. Dibê tîra keçikê li nav dilê mîrê ereba xist. Dibê dewxa wî çû ser pişta hespê birbirî ket xwarê, bêş bû ket. Ket, dibê ob bû qerebalix, ob hat, şêx hat serê dibê wîlanê binê binê kon av mavê pêda kirin filan çû. Dibê li wê şêxê ereba jê re got mîrê ereba çi hewalê te bû, xêr bû ez çi bû? Dibê mîr li wê der derew kir. Mîr li wê derew kir çêxê min. Derew kir. Got welahî got xweyna min salê ku ez xweynê sal. Salê, di salê de ez carekî xweyînê ji xwe bernedim, ez li ku bikevim ez diçim. Çiya be, zinar be, av be ez diçim. Yan ez baş bûm ku li obê te ketim, wayê we min anî bi selametî, ez wayê baş im. Rabû xaçaçê xwe siwar bû çû. Dibê viya serê vegeriya wey go bênamûsî hey go Xwedê zane mîrê ereba bênamûs bû. Dibê şêx go. Ji ji baba Dewrêş re go zanî go mîrê ereba jî bênamûs û çawa çi hatiye nanê mêrik xwariye li mala mêrik bûye û çaberî qîza şêx daye û dewxa wî çû ket xorê go dême bênamûs bû. Ê go şêxê min piştî ku tê aciz bibî li te giran tê ez nabêjim xwe ji para da. Xwe hingî ji para da şêx go na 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 ez pir kêfxweş im ez pir dixwazim tu bibêjî û tê bibêjî jî. Yanî ez bêm çi ez bêm mîr jî bênamûs bû. Ger ez dilê xwe ra nedayê tê. Zanî? Go bibê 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 tê wele bibêjî. O go wele şêxê min çû. Got mîr çû li wê derê mîr çima eşqa vê keçikê ku li dilî xist û neket. Baba Dewrêşa berda perekî kulî da wan çû. Ev ya ket pirî kedirî kedirî nexweş ket ket. Siyan doxtorkî wî yê mezin hebû teqawid bû li anî serê got wela şêxê min tişkî êşa te tune yana li ser qelpê te ser dilê te weka tişkî Sawirmakî heye, tiştî wisa hindik xefîf heye. Dibê şiyan ewî da sekinandin, şiyan keçel hebû, ew jî doktorî wî bû, yalan zana bû. Dibê şiyan anî, dibê keçel rabû got, mîrê min got hal û mesela te ev e wala. Çû ketî beriyê, te çavqîzê beriya xistiye û çi bêjim sera got. Tu vî miletî ji min re derxe ez sera açin nîşkim, ez bibêjim. Zanî. Got ew qas zana bû, got berî miletê de û ew mîr man. Got te çi ez çav bi qîza şêxê ereba kiriye miheqeq. Hey got bê namûs. Dibê şêx got got keçel jî bê namûs e. Dibê gawa keçel wisa got, got mîrê min Xwedê zane Xwedê zane ku tu tu di malê xwe bibirî xelk kare. Niyeta te fotxirafê keçikê ye. Tu fotxirafê tu lê binêrî zanî ew ê êşa te biqede. Got di nava qelpê te de got ji weka ku wisa be. Got wela rast e keçe. Ê got çawa be? Got wela tu di malê xwe bidî nîvê malê xwe bidî meriv hene kare bibînin. Got kî ye? Got ez. Keçel got zanî ji mî re got. Got ez ê got bila be. Çû şahid û îzbata anî temî zela çêkirin. Got here te fotxiraf anî ev mal ser te tapû dikim. Û ku ne te nanî tu bi ra bikî zanî tu gere bi ra nekî. Got bila be baş e. Dibe rabû hikî pere mere dayikê çû xatra jiya xwest hat Go ba mîrê ereba go mîrê min, binê ez keçel im. Heta çi rûy berê te li min be, ji çilî û berjor ha te ji min e be. Ê go bira. Ê go şêxê min, gelî cimaetê, go Xwedê zane viya lê xist hat. Haydê babam. Dibê lê xist hat, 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 çû pirsî, Konê şêxê ereba di beriyê de seh kir, xwe gihandê kê werhasil, çû wê de lê nêr mal kê ez xwe ra nebî, îlahî ya Rebî. Ku heqanet sê nok deve royê şercê dike, malka xaneda ye, nayê gotin, nayê salixdan û zengîn e mêrik e. Dibê ew jî kete wê derê, yalaniz şêxê ereba dibê çendekî mîr qediya, dibê keçel qediya, dibê keçel lê nêt qûlekî şêxê ereba heye, lêvî wî ha herhebekî ewqan e, reş e, du metre boyî belkî zêde dirêj heye, yanê gava însan lê binêre dibe zide. Dibê keçel ji şêxê ereba re got, got mîrê min. Tu karibî viya hanê aza bike bira here. Ev yanê sibê ve bela bike restiyê te. Got çawa bibe bela bike restiyê min? Got erê. Got kir nekir şêx got got na min standiye qûlê min e. Xwedê zane ez wî ewk nakim. Keçel ez wî ewk nakim. Ê got tu kêfa xwe yî. E. Divê keçel wê ma qewlê keçe gere 40 royî berjotir mîr rêpanayî bike. Dibê 39 royê keçel qediya li wê der bolixiyê de bû. Goşt û filan û birinc û ketiya navê. Dibê bi xwe hisiya malikê tu xerabî. Ji çilî re ma yek rokî. 39 royê wî qediya. Ax li min. Dibê got şêxê min got keçel çawa kir? Got keçel rabû got obê şêx bi carekî bûn. Hatin razan, kesik çiyar nema, dibê keçer rabû da rê çû pişt konê qîza şêxê wî mîr, şêxê ereba. Ê, go çawa kir? Şêx go, go keçer, wî baba dewrêş, go çawa kir? Go wela şêx em çû pişta de, go kêrkî derxist, go xencerkî pê rabû, serê xencerayê bavê te liva garsê sor ji erdê hildanî. Go hema gîşe binê çadirê spara we li çadirê xist xelas û ewa qapaxî vekir û û dibê xwe li binê çadirê xist derbasî wî alî bû, bala xwe dayê qîza şêxê ereba ji dûrî va xonê mala dilê xîzikê çi xebek e. Wey go hela bênamûs e, go keça çi bênamûs bû. Go miyê şêxê min piştî tu aşistoka dêşiye nabêjim. Go na na bibêje ka ca çawa bû. Êdê şêx jî zanibû ku ew ê hedîse qîzayî be. Çimkî mîr go, şêxê ereba go, dûrimê wan şeklê wan tev îzah kir. Ah! Go a ewal qîza şêxê ereba nêz şêxê min go ca bi ses baş lê binêrim çawa ye. Mîr semeda wê ke ewqa ewk bû. Dibê di wê heyînê de viyal piyaye xencerayî desî daye, dibê çima vî qûnê şêx ê ereb û destê xwe li çadirê xist, çadirê vekir û owe kete zikê kete zikê hundirê çadira qîza şêxê ereba. Ê ez jî di dawiyê de me gomilê nêrt. Got qîza şêxê ereba jî sinetkî di destê wê de ye çê dike, roniya wê çaxê çe ye vêketiye, çaxê hukmê wê wextê de. Û tişkî di destê wê de ye çê dike, me nizane tu ku çi ye çê dike. Ew xwe jî ew e. Got ev ya çawa gîştê û derî girt, got qîza şêxê ereba şêxê min got ji cîh bilind bû ji nav serê xwe qeriya, got ereb îşê te li vira çi ye dotî vira? Got wela ez hatime yanî dûrî cimaeta hadir me dûr divê tişkî bê bîşim tê, got ez hatime ku tu xwe bi dest min re berdî li vira. Dibê bi vê destbirina xwe re ku wisa got, dibê keçik ku devê xwe vekir ka dijmîna bide, xebera bide, çêrakê, hewarê daxe, ka çi bike, dibê pê re ji viya ma hicûmî keçikê kir destê xwe xwar devê xist, devê wê ziq kir û hema pêgir tu yê danî erdê. Aha! Danî erdê malikê tu xerabî. Dibê danî erdê, dibê şêxê ereba. Di dîwanê de şêxê ereba destê xwe da vira goyê xwe got, Ax! Zarîkî jê çû ku ne'et Allah! Dibê Baba Dewrêş di cî de sekinî. Cerrî şêx çû. Dibê şêxê ereba çavê xwe vekir, keviya ser de got bibê, got şêxê min giran e. Ev loqet giran bû min got feqet kî ez nabêjim tu wêşiyayî weka tu dêşê. Got na, got bibêje got êşê avê te diranê min avê mîjiyê serê min. Got loma min kir carînî bi xwe girt. Bibê, got wellahî tê bibêjî. Ê got şêxê min, tu pir tekrar dikî ez ê bibêjim. Got gava ku avêta erdê, got keçel paşiya ew ê bû. Di paşiya çadirê de got keçel bi kêrê girt got ah keçel got sirinkî sinirkî wî hilanî got hema baz da û ewa destê xwe li defa singê ereb xist û virî wî zift kir yaxa wî zift kir wî bilind kir û kêrê wan re ser sikê wî. Dibê wisa kir ku pizar ji ereb hate stendinê. Keçik rabû piya. Keçik rabû piya. Dibê gava keçik rabû piya, dibê şêx oy ku ez bi qurbana te me keçel hey. Tu çi namûslî bû, tu çi namûslî bû. Ya wê ewa mer qurban ke çêtir nine. Got şêxê min tu weka tu aciz dibî xwe rê ji te razî be. Got na na tu bibê bibê bibê. Got wele şêxê min got keçe li ser keçikê vegeriya got tu dibê çi ji min re got lê tu sekinî got ez lêxim lê nexim got ê tu sekinî çawa tu lê nexî. Got wele kêrê li zikî wî xist û û kaş kir zemanê ku kaş kir hema dikira kêr di pişta wî de bavêta got ket xwarê got xweyî vava weka misînê ku meriv Berî erdê de got xwe jê hato got. Tap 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 cenazê bi ecêb ket xwarê got cîra can da. Can da dibê ku can da lê nêrtin rih jê çû. Rih nema tê da. Dibê keçik ser keçel vegeriya got keçel got ha got îşê te li vira çi bû? Hey got bi qurbana keçikê bim. Şêxê Ereba got, Got hey ez di qurbana keçikê bim got minê namûsa wê yerinde ya, îmana wê hebûya, îmana wê hebûya, îmana yê quwetlî gelo ya. Got keçel serê vegeriya got ji qîza çê re got got em derewa bikin ya em rast mijûlê. Got wela rast çûrê xwe de ye derewî dijmînê xwe dê ne. Kelem ke bêje. Got wela mesele hedîse ev ez bûy hal û mesela mîrê Ereba û vê meselê û vê hedîsê min Gotiye, Ez hatime ji bo fortxirafê te ku bidime mîr, ez malî bikim dijya nîvî xwe nîvî. Ax! Keçikê got, Wax li min û li serê min. Ereb wî keçel ji xêra îmana silamet ra te gota ez hatime te dibim di mîrê ereba, te behsa fortxirafê min nekira. Fortxiraf tişkî pîs e. Zanî. Êle neyse te şerefa min qazanç kir. Te neyş namûsan paymal bibe, ewî wî derdê anê ji xwe jê bimira ma. Ji xwe min dikuşt. A zanî. Û te bav û birayê min jî kir ku serê wan nava alemê ra bilind ma, ji bo xatirê vê şerefa min hisiyet û namûs û û xwe xwedanê min, sozê Xwedê, Xwedê di nava min û te da. Tê heftekî min sebir bikî ez ê fotxerafê xwe bikişînim bidim te. Dibê şêx ku ax li min. Got wê jî heqaretiyê kir, wê jî heqaretiyê kir. Got wê jî heqaretiyê kir. Got Şêx Bey kilîmê jî got. Zanî. Aha. Bira bigota ez mîr distînim nek bê kilîmê bigota. Standin xwestibû ji Fosxira. Ew got wela soz dan hebû dinê. Heftekî ez ê bikişînim Fosxira bidim te. Ne te min dî ne min te min dî. Got baş e sozê hev stendin qet ew got wele şêxê min hebû duê hilanî. Got rabû ereb da pişta keçel û pê girt got zîndana bavê min filan derê min bavê zîndanê bila kes nebîne tê vê alî van dera bi soyê paqij bikî tê herî ciyê xwe ez yek zilî dim te vî fotografî. Ê got baş e. Dibê hilanîn Viya vî telê bi ecêb û lingî bi erdê wa kaş û da pişta xwe keçikê pê girt spara derde tevbûna xwe bi xurar. Dibê wî kaş kir birê çûn nêzî zîndanê keçikê got ca sebir bike zîndanka bavê min li vir heye ca weka nêzîk be. Dibê keçik çû ne hê dûr e nebî tarî ye we min nekir û dibê lawikira got ka ez ê pêkim dîsa bikişe dibê ardim kir kişiya linkî dido avêt Çima zîndan pêşiya wan nîbû? Wela keçel û tevî vî erebî gurr û ketin binê zîndanê. Çûn xwara zîndanê. Wax dibê çêxê ereba got wax li min wax. Got heyf û yazûx, heyf û yazûxa keçel. Got mêrê ewa got kete ciyê asê, zehmet bê keysî ya rebî çawa çêbibe. Ê got çawa bû îcar? Go keçikê go ji xwe ra go ha, go qîza şêx ji xwe ra go, go wey li min serê min. Ew ê keçel bêje vê qîza şêxê ereba bi min ra xayîn gerdiya. Anî. Go ve xwar kir ser zîndanê da xwar kir hinkî li zîndanê nêrt, gazî kir keçel tu hey go sa hêdî gazî kir devê xwe kiriye devê zîndanê. Go wela ez hê sax im. Got de sebir bike, got çû şirît mirîta ev e ê kona bû ê ku got te top kir anî bi heva danî berda zîndanê got keçel girê da xwe girê da û kişiya. Kişiya keçikê lingê xwe da her du lingê xwe da kevirê devê zîndanê. Dibê keçel kaş kir û kaş kir û ver dizdîne û kaş dikewtê. Û çima keçel ber bi diyarî ket destê keçel negihîşte kevirê zîndanê. Dibê çawa gihîştê ku bilin bibe bi diyar keve, kevir tazî bû, dibê sist bûbû. Dibê keçik û keçel û û bi tevî kevir ve gurr çûn binê zîndanê. A gola şêxê min çûn ketin binê zîndanê, de îca gelî cimaetê de ez mêra dibînim ku çe jê derdixe, de here jê derdixe îca. A ketin binê zîndanê, binê zîndanê de. Eh. Wax li min go, wax li min, wax li min, çewa bû, çi sa bû. Ev ya go ere ca sebir bikin ez hinkî bîna xwe bidim. Ez parî sebir bikim. Divê hinkî bîna xwe da go bibê, bibê ka çi çêbû, çewa bû vana te kir binê zîndanê wan. Çewa çêbû? Go wela şebeq li umetê da, li wan jî da, go mîrê ereba wî jina mîrê şêxê ereba rabû serê sibê gozel da qîza min gelo dûr maye çewa ye îro çend roj neçûme dibê çû nêr derî vekiriye tev xweyî û xurara kira qarînî carînî dibê bi carkî o bi ser da çû kira qerebalix bir tûne wan top kirin were kêleka min rûnê. Zanî. Dibê çû temîz dela ademaxilî hewar da ke şêxê ereba jî dibê çû wê derê keke Ehmed dibê av mavê hilanîn cenazî birin binê konê şêxê ereba dibê avê wî binin binê kon avê mîsele yanê e. Dibê şêxê ereba di wê derda mengî di vir da min xwe yaniş kir. Dibê şêxê ereba gazî kir go gilî gelî obê ev qe kesê nedî ev qa obe bû. Qîza min çû hunda bû ev çewa çêbû gilî tev xweyê qirar ev ya çi ye ev ya çi xace ye. Wî gilî ji bo Xwedê ye. Dibê obê top kirî yekî bîna te zana tê da hebû go heyran Kam miletê xwe bijimêr. Dibê anîn mileta ji Martin keçel yek ez te ra bêjim Ereb di do û qîza şêxê Ereba jî ku bû sê. Hema ez çanda xwe. Dibê şêxê Ereba pirî ku aciz bû ku sibê ro bînin serê min jî dê me nanê min xwe tê da tine bû oba bar ke em ji vî memleket yer memleket kî din. Dibê lêxistin oba bar kir di eynî royê da çû. Divê çûn weka ku çiyayê Erxenê de biqelibin bikevin topraxê paxir medenê hê neketine bi çiya de neqelibine divê du hebê muzur tê de hebûn şeytan û ît bûn. Divê hebûnê dîtin ku heyran efqa kon rabû ana ji zîv ji xişir ji zêr miheqeq li ciyê oba de maye ez û te em ê xwe ji para bidin herin Em ji xwe re diya top kin bîn em ê dîsa em siwar in, tihêla siwar em ê bên bigihî ji wan re. Got şêxê min van herdiya wisa kirin û got bê çû. Bira dibêjê bê welle çû. Hal meselekî bîya wê. Çû nava oba, nava oba da sekê hespê xwe kutan şirîtê wan avêt nêkê û li cihê kona geriyan, xişir mişir zêr geriyan, vir da wê da dibê çima ber nava oba da çûn, dibê nêzî zîndanê nêr dengî tê. Wa! Kuro meriva nabî, deng li ku tê? Dibê çima neçûn diyarê zîndanê, devê zîndanê wî law zîndan ev ya bala xwe danê hay lo! Ku ereb kuştiye tê da ye, keçel tê da ye sax e, qîza şêxê ereba sax e tê da. Dibê van her diya rabûn çûn şirîtê dewarê xwe vekirin anî bi heva danîn û berdan binî. Dibê qîza şêxê ereba ji keçe re got tu bikişe bi diyar keve ez herim talûke ye. Got na na. Got kuro van meriva xirab merivin belkî. Tu ewilê here got na ez qey pir bênamûs im te li ba wî namûsizî birim. Ê kuro dergî can daye. Tu here diyar kir nekir tew jî dibê nava keçikê lefan girê da şirîtê û gazî kir got kaş kir. Dibê kaş kir keçikê bi diyarî xistin. Dibê ji van her du pî îta yekê got binê qîza şêxê ereba ji min re ye. Dibê şêxê ereba got weyla bênamûsî ya na ew jî bênamûs in got binê ew jî bênamûs in. Dibê yek ji wî jekî cemalê wî terp û rep gurm û terp li hev xistin. Li hev xistin dibê hebû dinê serdemê zîndanê birê cêrê. Dibê viya şirîtê ji nava xwe vekir û berda xwarê wî pêgir neyne. Neyse keçel diyarî xist, keçel diyarî ker. Got vana çima lez dixin? Got semeda min lez dixin. Çima? Got lê hal û meselekî ewa ye. Got ji min re ji hev re gotine wele wî gotiye qîza şêx ji min re wî gotiye min. Got ê ku zehmet û hêsîrî û kefaretî dî û van şekla ji bo malê mîrê ereba. Lê lê heqê wan e çi ye ku wala heqê wan kuştine. Dibê lawik çû wan. Keçel çû wan herekî çêrkî li wan xist wan jî kuşt. Dibê wî keçikê çîqê wan girt anîn avêtin zîndanê ser termê Ereb. Şêx nabêje ya çîroka Zanî dibê ev ya şêxê min dibê ana wisa kirin dibê erê wala wisa kirin. Wey dibê helal be ji keçel re. E ola şêxê min ez bi serê şêxê xwe kim bi serê vê cimaetê kim. Evan meriva rabûn çûn mal hespa siwar bûn û zingo bi qurbana seriya da haydê konê mîrê ereban ku ye wî bir û çû bi şev kire şevê bir û çû mala diya xwe li ba mala xwe danî çû gizlî Fotxirafçîkî anî fotxirafê kişand kir pasila xwe ji diya xwe re got binî tu gere miqatê vêya bî ha. E. Ola xelqê dî keçel wayê hatiye gazî kinê kê mîrê ereba got were ka sozê te ka bextê te got mîrê min tu ser sozê xwe ye ser sozê xwe me ez te re da qarşî çavî dibê gava da qarşî çavî wî dibê êş di canî da nema bînayî derket. E. Dibê gayî şahada kir nîvî malê xwe li serê tapû kir. Dibê ev ya jî rabû nê nabe di hundir de nabe qatkî cilê mêra lê kir geran viya li wiyayê nê tewş e. Dibê rabû çû va mîr got mîrê min tu vî malî bisînî ez ê dîsa dewrî te kim. Got bira min. Dibê dewr kirê kê pere merê xwe girt qom pîla û çû tidarekê diya xwe kir ji salewextê re û ji keçikê re got rabe bira ez hûn li te re nabe. Got lê em ku de herin got merim topraxê Şêx Ebdulqadirê Gêlanî axa Bexdayê herim tekiya wî em herim tobe bikin rucû bin poşman bin ka em şert û şurtê dînê îslamê zanibin em zanibin ku em ji ummetî Mihemed in zanî dibê çûne hev hilanî birin çû Bexdayê. Dibê li wê de ege meyk ege dudo ege şeş me Şert û şurûtê dînê îslamê hîn kirin û got wela mîrê min. Got viya keçel ji keçikê ra got, got got qîza şêx got got qîza şêx bes e. Tu bi xebera min bikî bes e. Got ka ez bi xebera te dikim çima bi xebera te nakim ka bêje. Got ez qat çû got du qat cilê baba dewrêş a ster û têrekî û kerekî got mica dinya li bavê te bikeve. Got bes e bes e bes e bêje. Bi Xwedê tu keçelî be ji qîza min e. Zanî? Hey şêxê ereba wisa got, dibê qîzi gava bilind bû dilê xwe ji xwe kir nêt qîza wisa kêf û zewqî kete nava wan dibê li wê derê di hev û dinê pir bi hev şabûn kêfa wan hat dibê miletê wî got şêxê min îca tu dibê çi? Tê ka ev ya vê qîzkê heqê kê ye? Got heqê keçel e ku ez keçel mehr kim. Dibê rabû bi qewl û resûlê Xwedê bi hedîsa pêxeber lê mehr kir, temîz delal, ademaqlî, keçel çû mala diya xwe jî anî anî gîşte obê şêxa li wê derê dibê Xwedê Teala cimî ometa Mihemed bi îmanê Meqsedê wan bir serî, meqsedê wan e ji wê der bir serî. Mesela me li diyara rehmet dê bavê Adil û Godara be. Hediya xelas. Mal mal ava be. Mala te ava be. Teşekkür dikim. Niha tu eqa va cengana bi seheta dibêjî di hişê te de dimîne ev zî ka tişkî. Wela de weka ku ez ana. Yanî tu karî bi seheta bi seheta bi roja. Erê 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 erê. Ya ez karim.